Daxuyanî ji bo raya giştî. Bi dagirkirina bajarê Efrînê ya ku di dîroka 18 Adara 2018 an de ji aliyê dewleta Tirk a dagirker hemû cûreyên kiryar di derheqê welatî, şênî, niştecih, xoza hemû zindîwaran de dest pê kir. Bi hovîtî û qirêjiyeke ku mirov nikare vebêje ev sûc binpê kirin dest pê kir. Heya kêliya roja îro berdewam dibe. Ev heft sal in Efrîn rojekê ji tawan û kiryarên hov ên dagirkeriyê bêpar nemaye. Xozaya Efrînê ya ku di Sûriyeyê de bi erdîngarî û dewlemendiya xwe xwedî nav û deng e. Bi qutkirin, şewitandin û ji kokê ve birina daran derxistin ber bi Tirkiyeyê ve. Bû şahîdê herî mezin di eşkerekirina rûreşiya dewleta Tirk û komên çeteyên yên girêdayî wê di hundirî bajarê Efrînê de. Bi bûyera herî dawî ya ku li gundê Kaxê qewimî de volkena heft salan ji êş û nerazîbûnê gel teqand. Di Îlûna 15 Îlûnê de li gundê Kaxê yê girêdayî navçeyê Mabeta komên çeteyan a girêdayî dewleta Tirk maldariya aborî bi qasî 8 dolaran li ser her darekê zeytûnê dane ferzkirin. Li dijî van biryaran piştî binçavkirina mêrên gund li gel jinan bi taybet hêrseke ava kir. Meşeke li hemberî kiryarên çeteyan li dar xistin. Di vê encamê de nêzî 20 kes piraniya wan jin in birîndar bûn. Her wiha gund jî dorpêç kirin. Ev ne rêbazeke nû yên çeteyan e li dijî Efrînê. Her wiha çeteyan gef li gelê gundan ku eger daxwaziya wan qebûl nekin wê destdirêjî li ser jinan bikin. Lewma jî navçeyê milet biryarên çeteyên bi darê zorê qebûl kir. Em wek koçberên Efrînê yên li Şehbayê berxwedana xwe didomînin, banga me ji hemû gelê Efrînê re dimînin û bi taybet gelê ku li Kaxrê re heye. Ku li hemberî kiryar û binpêkirinên dewleta Tirk û çeteyên wê ve ber biriya teslîmkariyê ve nemeşin û di biryara xwe de ya serhildana li dijî kiryarên çeteyan de bi îsrar bin. Em jî bi deng, bi ruh ji Şehbayê piştvaniya xwe ji serhildana gelê Efrînê re radighînin. Em ê li warê koçberiyê Şehbayê berxwedana xwe bidomînin heya vegera bi rûmet li Efrînê misoger bikin. Bijî berxwedana Efrînê, bimre dagirkerî 18 Nihan 2024.